Newroz im ji bo Kurdan xweş roj im, azadî û şahî û soz im, riya xebat û doz im. Ka hildin ala rengîn û nû bikin soza pîroz. Pîrozbaya Newrozê li êwey berêz dikin. Pîrozbayekî germ li cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin, helgirê ala rizgariya Kurdistanê. Ew jî birêka birîna qotê xelkê Kurdistanê û her wesa bilavkirina propagenda xirab ya dijî hikûmeta Kurdistanê. Da ku întîmaya niştîmanî lawaz bikin li nav komelgeha kurdî de. Gelekî hişyar bin û seyrî naverast û xwarê Iraqê bikin çend welatekî wêran e û tu caran. Ji bîr nekin em diviya jiyana xwe qurbanî kerameta xwe bikin nek kerameta xwe qurbanî jiyana xwe bikin û jêr destê qebîl bikin.